Bînerên hêja û xweştivî li her cihekê hîn bîneriya me dikin. 14 Adarê serhildana bajêrê Duhokê dest pê diketin. 22 sal li ser serhildan û raperîna miletê me li parêzgeha Duhokê. Gelek cara dê nava xelkî de tête guhlêbûn ku Duhok ya piştguhhavêtiye eger em bikeyne ciyawazî di navbera Duhok û Silêmanî yan jî Duhok û Hewlêr. Çend rastî bo vê axiftinê heye, eva em guhdariyê bo dikeyn ku rojane di nava xelkî de deng vedidetin. Gel me de bin ji bo arasteke. بۆ خۆشی و بۆ کەیفێ و بۆ سوحبەتێ و شەعبا دهۆکێ gelek em مرتاح. Carê em heke bijin xelkî bibeyne rexekî wek avadankirin ew girîngiya bi Hewlêrê tê te dan û Silêmaniyê tê te dan, Duhokê jî tê te dan. Bo nisbeta çawa? Nisbeta bijin avadankirinê, nisbeta şûlî, nisbeta cihêl heke bijin xudan şûl bîtin, xelkê bê mişkîle bî, şari'et me hema hemî tişt. Xwedê haliyan elhemdullah bo şolî bes şol jî nakete hemiya. Rastî. Wê gavê em dibin cihêlin me hema hemî betal in ne bi Xwedê. Nîve şol şol nîvek betal in. Erê wallah. Heke memnûn ji rizqê xwe memnûn ji te û sopasiya birayê xwe dikîn û û hindî hikmeta me harîkariya feqîrî bike her kêm e jî. Rastî. Ji ber ku nexweşî dîtîne û bê. Ha nexweşî dîtî rezale car û jîrî. Xwedê em ê piya xwe çûne çelê û em ê tatîn û Xwedê ezaba me dîtî kesê nedîtiye. Hewlêr asîme ye. Vê tu nevê dê Silêmaniyê ji Duhokê çêtir bît asîme ye. Xelkek hemî berê xwe dene wê ji xaric tên meselen mirovê mazanan wef din. Lazim e Hewlêr paqijtir bît û çêtir bît ji Duhokê û Silêmaniyê. Ev e Hewlêr û Duhok û Silêmanî wekî yek e? Çi minasebe? Ew jî her wisa Paqijiyê avadankirin. Ava ne Duhok çêtir e. Îmanê ya baş e Duhok geleka baş e. Ma çi qusîrê lê ye? Çi qusîrê lê ye? Çi qusîrê lê ye? Bo avadankirinê ya baş e û bo me feqîr û jara baş in. Feqîr û jara xira ratibê hey, ev ê ratib nebît ratibê hey. Ê meselen kesê betal nîne. Xelkê Duhokê nûke hemî şûl in kesê betal nîne. Yê betal jî bit ratibî denê. 150 hezar denê. Xelkê Duhokê hemî yê bi ratib e. Ev ê nabişme te hemî bi ratib in. Ez xwe yekê şiwa min ratib nîne. Min teqaet nîne bes heqê nisaxiyê dene min. Ez ê nisax im. Heke ne min min teqaet nîne min ratib nîne. Ezîzî Xwedê ji te re ser serê birayê xwe ser çavê min çawan. Te şûlek heye dê çikey te çil bere. Xwedê ez ê lîvî hevalekê xwe de re belê kerem ke. 22 sal ser raperîna Duhokê ji notoyekê heta nûke. Carê wî wextî bîra te têt? Belê. Çawa bû? Wellahî geleka xweş bû heta nûke me di azadiyê de û em mirtahîn elhemdulillah. Eger em bijîn şilayê avedankirinê ve gelek cara xelkê dibêjîtin girîngî pitir bi Hewlêrê û Silêmaniyê tête dan ji Duhokê. Bo çi ji ber çi? Bo çi? Ne ez nizanim ev me me jî ev ye niştecêbûn ya kêm e îcara xelk elema heye neşêt îcara xwe bidet. Yanî tu dibînî ku girîngî pitir bi wêrê tête dan ji Duhokê? Belê pa ferq e erê wela. Erê wela ferq e. Şiqe heye ya çî sicil key dibêje te Mesela bi heft defter û nîv. Ê hey feqîr e, kêm deramet e, çi şûl nîne, neşê diket ma dê çawa de. Weke bi dîtina te ev e eger kî ne? Eger heko bijin eger em bêjîn ew kes in ev ê Duhokê bi rê ve dibin ku heko bijin gelek daxwaza heqê xelkê Duhokê naketin yan jî. Cihê berpirsdar tu ya ew ew pirsiyarê bikin bira wanê. Belê. Yanî heko bijin eger ê tu biçiye Silêmaniyê û biçiye Hewlêrê tu dê zanî girîngî pitirê bi wê heye. Ferqiya hey, tecawuz gelek hey, gelek ciyawazî hey fer gel Silêmaniyê û Erbîlê li Duhokê. Gelek baş bû, serhildaneke ecêbî. Alem rabî û rahêlata hikûmetê û necahet dîtin û ev çû. Ev e hîngê were heta nûke ev e 22 sal borî. Ev e 22 sal Ev e borî. 22 sal borî. A. Erê nûke Duhok eger em miqarinê bikin gel Hewlêrê û Silêmaniyê wek Erê. yek in. Wala vêrê xweştir e. Ma. Duhokê xweştir e. Pêşketîtir e, berketîtir e, baş e. Dibêjin Duhok ya piştguhavê ye li miqabil Silêmanî û Hewlêrê rast e? Walla spas bi nisbet min ne. Xwedê me betaliye dima çike. 91ê çawa bû bîra te tê? Xwedê baş bîra min nayet bes ba. Walî çendî tu xwe cehêl dikeyî an tu yê cehêlî? Ez 68 im. 68 emir dirêj bî. Memnûn. Duhok çilaya avadankirinê ve çawa nê tê de gotin ku wek pêtivî yan gelek girîngî bi Duhokê nîne eger bêjîn Hewlêr û Silêman. Xwedê we dibêjin alem xir we dibêjît. Xelk xir we dibêjît. Boçî li miqabil kamîlê kes we nabêjîtin? Şerm kin, tirsin, her yekê tiştekî heye. Tu çawa dibînî? Ez bînim ya heye. Çawa ye? Hema pireya min a şexsî. Hema ha behsî doyê gina te kirin. Hema çi mişkîle hebît behsî Erbîlê û Silêmaniyê ye. Eve çi ye eger kî ne? Eger eger diyar e. Eger xelkê me yê feqîr e gaz dano eken ji behendê. Ey nabên şara avekan an hema çi tiştê bo Erbîlê bo Silêmaniyê te de kirin. Wekî wekî metara wekî metara. Tamam eger em bêjin nûke mamê me gotî çunkî paytext e. Ne mesela ma ma paytextî hem mirovê lê em jî wekî we hem mirovê ma paytext şöyle be. Boçî ev 20 sala şnîka behsê metarî heye xarîtê danê ev ya Erbîlê wê Silêmanî ev çend sala dikevne şölê. Ji ber çi? Yani mesela ya hey şara tu seke vez dihamal dok yani Anku çi bêjîn rast e ku Duhokî ya piştguh avêtiye. Heta hedekê baş ne heta hedekê heta hedekê baş ya piştguhê avêtiye. Reya min ev ev reya min ev ca reya şarayê herî ki reya xwe hey. Nuke min ev axivne gelek ya gulê bû ji ber hindê min kire pisyar. Ca heke xel neaxivît ew mişkila xelkî ye. Me xwe baxivît xwe ne memnû e tu baxivî an neaxivî. Ama baxivî bijî şarayê min an mehela min an erdê min. Li vêrê ez ê tiştekî bêjim. Gelekî tê de gotin, Duhok ya piştguhavêtî ye eger li miqabil Silêmaniyê û Hewlêrê. Ev e ne axiftina min e, axiftina geleka xelkî ye. Wekî ez ê dikeme pirsyar yan me kiriye pirsyar, me gelek dîdar kirîn, geleka gotîn ne, Duhok jî girîngî ya pê heye. Dirist e, girîngî ya pê heye. Bes gelekên heyî jî dibêjin ne hosanê ye. Belku wek pêtivî girîngî bi Duhokê nîne. Serhildan bî û alemê rahêlayê û hemî revîn û çon û nemane li vêrê hemî dijmin me şikandin. Eger em li Duhokê miqarene bikin gel Hewlêr û Silêmaniyê şilayê avadankirinê ve wekî yek in yan girîngî wekî yek e? Xwedê ew bi xwe Duhokê gelek av pêş ketî hindî tu bêjî şino tu du heta vê gavê yanî ew tîfazê were heta vê gavê yanî Duhokeka diya çêbî ne Duhoka beriya yanî gelek av pêş ketî. Hindî bêjî av pêş ketî. Bes ne me gobî mehtacî pitirê jî baye. Na na gelek e vêga hemî tişt elhemdulillah ava ne xweş e û azadiya hema eve bes e. Bijîn şilayê avadankirinê ve tu çûye Hewlêrê mane? Bi Xweda ez çûm eve ya me ke min de kes neçûm. Silêmaniyê? Silêmaniyê ji berê ez xweş çûm ez vêga vê ez mêjê neçûm ev Xwedê eve. Duhok şilayê avadankirinê ve bîdil mistewayê Hewlêrê û Silêmaniyê nebîtin. Bawer ke ez neçûme nizanim. Tê te gotin Duhok pêş Hewlêrê û Silêmaniyê ve gelek girîngî pê nehatiye dan rast e? Ekîd. Çawa ne ye? Delîl. Ew pêşkeftina li Hewlêrê û Silêmaniyê heye me li Duhokê heye? Nexêr. Çawa ne ye? Delîlê te. Wekî çi delîl, çi delîl heye? Gelek cara çendîn tiştiyê bo Hewlêrê û Silêmaniyê tête mezixtin. Bo nimûne şeva serê salê. 120 milyon bo Hewlêrê hatine serfkirin, 70 milyon bo Silêmaniyê hatine serfkirin, êk dînar jî bo Duhokê nehate serfkirin. Boçî? Û çilay avadankirinê ve ew pêşkeftina li Hewlêrê û Silêmaniyê hey li Duhokê çawa ne ye? Ez nabînim çi avadankirin hebît. Avadankirin hebît jî ehlî ye, her kesekî bi xwe çêdiket ne ji layê hikûmetê ve. Banu ke me bername got eve xamê me bo gelek jî wek taswîr geleka gotî Duhok baştir e boçî neaxivin li miqabil kamîrê? Ez nabînim çi baştir e û ez di pirêka kamîra we bêjim çi başî lî ne. Silêmanî pitir û Hewlêr hêşta pitir. Bo nimûne Hewlêr paytextê Kurdistanê ye, Silêmanî paytextê rewşenbîrî ye, erê boçî Duhok ya piştguh avêtiye? Boçî? Nuke eve bîtin tu kesê çarê bî pêncê bî we bêjîtin pa boçî xelk neaxivîtin? Tirs gelek e. Dî Hewlêr e, Hewlêr e îtîbar paytextê Kurdan e. Lazim e çêtir bîş iş iş eku bêjin Silêmanî û Duhokê û hemî erda. Çunka ew paytextê me ye. Belê eger em bijîn ew paytext e, gelên dê li Duhokê bijîn Gomirka Îbrahîm Xelîl li vêrê ye, layanê wekî dibêjin bazirganî li Duhokê baş e. Wan e pêdiviya avadankirina Duhokê jî pitir bîtin? Avandanka Duhokê geleka baş e, xirab nîne. Yani ev bi rayê min xirab nîne. Tu me re sehkê ema tu ji kî ve derkevî heta digehiye Sêmêlê jî hemî avadan kirine. Çi ez manteqet domîz û medomîz hemî avadan kirine. Yani çi tiştek nemaye, erdek nemaye dene meselen muwatinekî. Bo çi hemî av day. Kamil e. Eger em behsê ka bijîn keskatî xwe bajêr avahiya bi tenê bajêr e. Avahî keskatî jî heye elhemdulillah here bexde dor man dorê we hemî bîstan in û xaric dorkê here bexde hemî bîstan in û û xelkê mirtah e û elhemdulillah bes ev rehetî ye mîte ma beyna me hemiyan de înşallah. Ev êk ji axiftinên wan kesa wevên me dîdar pê kirî ku Hewlêr paytextê Herêma Kurdistanê ye û Silêmanî jî paytextê rewşenbîrî ye û Duhok paytextê çi ye? Kesekî di bernameyê de gotibû pêşiya du xeleka bû, Duhok jî paytextê Tansa ye. Li vêrê ne em yê ciyawaziyekê dikeyn ku ciyawazî di navbera xelkê Duhokê û Hewlêrê û Silêmaniyê de çêbîtin. Tenê merema me pê ew e ciyawazî ji layê giringîpêdanê û avedankirinê ye. Ne ku ciyawazî di navbera xelka de ye. Ji ber ku em hemî Kurd în û li ser êk xak. Nîne wekî Hewlêrê û Silêmaniyê rast e? Erê wala ger rast e. Wekî çi Hewlêrê dêbêjî dibe ye wekî te Duhokê ferq gelek ferqê dê dayê. Bo boçî xelekê li beramber kamîrê nabêjî? Wallah mirov dêj bes hindî mirov dax bî çi fayde nake. Ne hebêjî wisa wisa kes hindî may nate mirovî. Hindeka êkî gote min nede nav stirya di nav stirya de neçe. Boçî we got? Îdo pê mirovî re naçin maste îdo. Bes xwedê wekî şet dayê Hewlêrê. Gel Duhokê, gel Silêmaniyê, gel hemî bayê muhafazê Kurdistanê gelek ferqa tê de ye. Yani Duhok ya pişt guh avêtiye? Walla gelek û xelkê Duhokê gelek misteqef e û gelek têgehiştiye jî û serhildan an tu yekê neyî hema hel menteqa Duhokê vê menteqê ewil hel vêre rakir. Û çê dîma nade req menteqa Duhokê ya Badîna û heve jî ez serme mîn teve bes şebiyet mîn teve. Walla xelkê Bînî xelek neaxivî te? Xwedê te axivin jî û hindek navin hindek te bes têhdî wê nade ser. Tu yê çû Hewlêr û Silêmaniyê mane? Belê. Çi ferqî navbera Duhokê bo Hewlêrê heye û Duhokê bo Silêmaniyê heye ji layê avadankirinê ve? Ji layê avadankirinê ve rastî ferqî gelek heye. Bes pa cihê mirov lê bo mirovê xweştir e. Carê ji bilî hindê bijîn layenê tu xelkê Duhokê bo te Duhok xweştir e. Belê. Bes tê de gotin ku Duhok ya piştguhavêtî ye eger miqarinê bikî navbera Hewlêrê û Silêmaniyê de. Na wala pê nahesim. Def min çi cewazî nîne. Yanî nûke Duhok û Hewlêr wekî yek in? Ba bi rêya min wekî yek in. Ez dibêjim her du bajêrên me ne û her du nefsî yek in. Ji lê avedankirinê ve jî. Ferqiya heye gelek navbeyna Duhok û Hewlêrê de ave. Ferqiya wê yanî dibînî gelek îhtîmam ya de ser paytext e wekî dibêjin. Yanî ew parkê li wêrê têne avakirin li vêrê îhtîmal e hebin bes ne wekî wa. Yanî dibêjin tetewirtir in şiwa. Eh. Dibêjin meşrûek bî dil wêrê ye, tiştekê baş bî dil wêrê ye. Pa taban ne vêrê jî her wisa ye. Bes pa wêrê yanî meztir e meqsed. Yanî bajêrê meztir e. Eke bajêrê me di vêrê de jî her wekî Hewlêrê yê mezin ba de gelek projeyên meztir e gevne. Temam e bes nûke me jî hekî dibêjin Erdî hey xwe dihokê bi tenê ev e nîne ev em dibînîn bijîn etraf in rex in yanî eger kirina meşrûa bîtin cihê hey. Ev xwe cihê hey ne ku cihê gelek yê yê berteng de bes hinde projêdiyên meztir hene. Mam tu yê baş î? Ez ê baş im mama. Gewriya min a xirab biye qusirî efî eger. Silametî bîtin. Xwedê ji te razî bît. Notoyekê bîra te têt? Ne bi Xwedê ez berê nebûm notoyekî. Tu li kî ve bûyî? Ez li Tirka bûm. Aha. E. Û piştî tu hatiye Dihokê çawa bû? Wala xweş bû malê em hatîn kes nema bû lê hema hema bo me ma bû. Mam eger em bijîn ev e 22 sal borîn ser serhildana Duhokê. Eger em miqarinê bikin Duhokê digel Hewlêrê yan Duhokê digel Silêmaniyê dibêjin wek pêtivî girîngî bi Duhokê nîne ane? Xwedê mirov tênayê dide lê manê hema tu bi çeverê jî we dibêjin. Elhemdulillah baş e wêrê jî wala hed hedekî. Baş e gelek şûrê hatine kirin û gelek tiştayê man jî. Henî hemî nehatine kirin bes pa pa baş e mirov neçit bêjtin ku ew ferq û cudahiya hey bes pa minteqa Erbîlê Erbîlê asîme ye lazim e pitir pitir şûl tê de bide kirin xelkek pitir tê tê pitir ya pêş çav e bo xelkekî de bibînit ev ê ji derve heke baş e. Xelkê ji derve tê te vêrê jî tê de dihokî. Ja manê asîme hemî dewletê dinyayê asîme pitir şûl tê de tê de kirin. Ji dewle yanî ji erdê dîş. Eger em bêjîn Îmarat Dubey ne ne paytextê Îmarat e. Me nedîtiye Îmarat me nedîtiye bes ema bi gavê heçî va dewrên me tu biçî Bexdayê asîme pitir xweştir e yanî cih. Mera me tu dibêjî li hemî welata pitir îhtîmamê dene asîmê. Belê. Me gotî Dubey nimûne ye bes Dubey ne paytextê Îmarat e û girîngî gelek pê dide. Ew bacarekê ticarî ye ew bi ticarî we dikin. Xelkekî de bi çitê ticaret li bête kirin. Eve ne eve tiştekî dî yanî bêt asîme pitir şol tê de bite kirin da xelkek bêjit ku eve pitir yê pêş ketî. Duhokê eger em bêjîn Gomrika Îbrahîm Xelîl ya li vêrê sermayekê baş ji Duhokê jî çîtin. Dê bila we hindek ku bêjin bo Duhokê jî bête mezin. Vê camanê ew em ew nizanîn ew ne şola me ye ew bi ew heşi erdê lê bid ma heçik xwe ne gat ket û gat xwe ne ne mesele ye. Dirist e. Bes pot gel hindî ev ya hey tê de gotin. Ne bêje min ew tu zanî alemeke ew hurriyet ew herêkê fikreke heye û herêkê zanîneke heye û herêkê yanî wekî xwe taxivît. Bes pa em nisbeten bi xwe dibêjim eger Erbîlê pitir pêş bikevît ez yanî reya min ez dibêm baştir e. Û Duhok ne pêş kevît? Bele Duhok jî baş e Duhok jî bes ya me Duhok jî bet tu Bexdayê vêga vên gelek şare'a tu heke du salan neçê tu bi herî Bexdayê dê lê xelet bî yanî yê Tetawura ketiye. Te jî gulê bûye dibêjin Duhok ya pişt guhavêt ye li miqabil Hewlêrê û Silêmaniyê. Gelek. Te fexfne gulê bûye? Yo ne me gulê bû hema dirist e. Çawa dirist e? Yo dirist e. Ji çi lav e? Yanî hema şemî lav e. Ba boçî me gelek dîdar kirin we nabêjin yanî naaxivin. Beramber kamîrê nawe bêjin. Wala ya şiva dirist e û ya pişt guh avêtiye. Yanî nika ew tiştê li Hewlêrê û Silêmaniyê heye me li Duhokê nîne. Ev eger kî ne? Xwedê ma dê kî bin yê destê wan de. Ere wala. Xwedê rastî geleka pê tiviye. Yanî heke tu seke Silêmaniyê û seke Erbîlê yê difirîn pêş me ve. Duhok hera may hera may notoyekê hema. Çar bînayetê bilindê çêbûn hema ev e tetawura me zêdetir dîne. Ne şare ew ne rêkek ew. Berî me bernamek çêkir, yekî gotî min xan bû got Duhok paytextê Tansa ye. Rast e. Weye. Baş e yala afiyet bî çat. Ezîzî memnûn spas birayê ezîzî. Wila 91ê serhildana 91ê bo me miletê Kurd rojeka dîrokî bû tarîxa me de miletê Kurd de serkeftina miletê Kurd bû. Rejîma Behs nav me de bû û me serhildan kir, me Behsî û di nav xwe derê xistin û me Duhokê azad kir ji destê dijmina û em serketî belê. Duhok hate azadkirin, ev e 22 sal borîn. Gelek cara di nava xelkî de tête gotin, Duhok li beramber Hewlêrê û Duhok beramber Silêmaniyê pîçekê ya piştguh havêtiye. Rast e? Wek îhtîmam pê. Xwedê îhtimal e Duhokê wekî Hewlêrê nebîtin. Hewlêrê asîmê me ye, asîmê miletê Kurd e. Divê jî her Hewlêrê pitir girîngiyê pê bidin ji Duhokê. Çunku bo Hewlêrê xelkê qesta Hewlêrê diketin û me pê xweş e jî heke Hewlêrê pitir pêş bikevîtin ji Duhokê û Silêmaniyê her duka cihê serbilindiya me ye û em pê xweşhal în jî. Çi mefrûz e Duhokê jî û Silêmaniyê jî û her minteqeka Kurd de dûv şiyanêt miletê me, miletê Kurd. Pîroz e serhildana bajêrê Duhokê. Pîroz bîtin 22 saliya raperîn û serhildana miletê me li Duhokê. Li dûmahêkê jî em dê pirsyarekê keyn û her kesekê bîneriya bernameyê kirbîtin bila evê bersivê yan jî bersiva vê pirsyara henê bidetin. Li Notoêkê xelkê bajêrê Duhokê gelek gelek zehmetî û nexweşî dît heta şiyayn bi raperînê yan jî bi serhildana bajêrê Duhokê rabin. Erê hindî wê zehmetê û hindî wê nexweşiyê giringî bi Duhokê hatiye dan yan ne? Bersiv bila bo hewe bîtin. Bîner bin bo xelekên bihêtin Xweda harî kar û piştevan bîtin. Bi xatira hewe.